Partiya Demokrata Kurdistan Suriye pedekesê di salvegera dihan ya revandina serkirde bi heza dorsin endamê Polîtbûrûya Partiya Demokrata Kurdistan Suriye û Nîdal Osman daxuyaniyek belav kir. Tê de tekeskir ku bi destê çekdarên PYD hatine revandin û banga serbestberdana hemû girtiyan kir. Pedekesê gotiye di rojeke weke îro di 24 Cutmeha sala 2012 serkirde bi heza dorsin endamê Polîtbûrûya pedekesê Ligel çalakvan Nîdal Osman ji aliyê çekdarên PYD ve hatin revandin. Serkirde bi heza dorsin bi reftar, sinc û rewişta bilind navdar e. Wekû kesayetiyeke civakî ya li dêrikê diyar bû. Her wiha bi fedakarî û dilpakiyê hilgirtina barê tekoşîna netewî ya Kurdî li ser rêbaza Kurdayatiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir xebata xwe dikir. Ji hezarokatiya xwe ve di nava refên partî de bi viyan û rijdî ji bo bi destxistina mafên rewa yên gelê Kurd tekoşîna xwe dikir. Ta bo endamê komîta navandî û pişt re di Polîtbûrûya pedekesê de cihê xwe girt. Di Kongreya sala 2014 de wekû wefadarî jê re di posta xwe de ma. Tevê hevalên xwe li devera xwe çalakiyên cuda yên partî û Encûmena Niştimaniya ya Kurdî bi rêve dibirin ta ku ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin. Piştî ku beriya wê çend caran gef lê hatibûn xwarin. Heta niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Her wiha pedekesê herdem daxwaz kiriye ku çarenivîsa wan di danûstandinên Kurdî de li gel PYD kiriye. Pedekesê balkişandiya serweyekê ku ji bo eşkerekirina binpêkirinên ku ji aliyê rêveberiya PYD ve hatine kirin û ji bo diyarkirina çarenivîsa serkirde bi heza dorsin û hemû kesên revandî bi rêyên aliyên navdewletî û rêxistinên mafê mirovan di nav de netewên yekgirtî berdewamin. Her wiha gurbûna asa binpêkirin, revandin, windakirinên bi zorê, girtin û surgunkirina endam û kadro û alîgirên partî û Encûmena Niştimaniya ya Kurdî li Sûriyê berdewam e û PYD tundutujiyê û rêyên tirsandinê wekû rê û rêbazekê bi kar tîne. Lê gelek deverên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê li Çilaxa, Amûdê, Dirbêsiyê, Kobanê û Efrînê çêbûne ku bi mebesta kiryarên terorkirin, tasfiyekirin, revandin û surgunkirina kadroyên niştimanî û serkirdeyên naskirî û berdewamiya van kiryaran ku nerazîbûnekê dikşîne û nerahetiyê di nava gelê Kurd de diafrîne ku ew kiryar rastarast dikevin xizmeta dijminên gelê Kurd de. Pedekesê tekez kiriye ku ev kiryarên hovane tu carî nahêlin ku tekoşîn ji bo doza gelê xwe mafên netewî û hebûna dîrokî lêkelek alî û hêzên niştimanî yên Sûriyê ji bo dewletek pir netew, çandî û pir olî ji bo hemû pêkhateyan karê xwe rawestîne û dê di kar û xebata xwe de berdewam bike. Her wiha dê berdewam bin li ser daxwaza diyarkirina çarenivîsa serkirde bi heza dorsin û hemû kesên revandî û dîtina çareseriyên pêwîst ji bo vê pirsê û eşkerekirina hemû binpêkirin û kiryarên tirsandinê li dijî gelê Kurd ku mercên bingehîn yên her rêkeftinekê ye. Partiya Demokrata Kurdistan Suriye pedekesê di dawiya daxuyaniya xwe de wiha gotiye. Jinenîgarî û taybetmendiyên serkirde bi heza dorsin û rêhevalên wî di wijdanên me de ne û di wijdanên hemû welatparêzên gelê Kurd de ne û yên ku nirxên netewî û mirovî û her wiha tawanbar û sûcdar tenê dê riswa û roreş bimînin.